Dema şevanên hêja. Çax û dema bi xweş, hêvara we giya bi xêr. Ez dibêm hêvara we giya bi xêr, ew kesit me dibîsin, ew kesit me dibînin. Deriyê projeya hunera Kurdaxê vekiriye. Deriyê hunera projeya hunera Kurdaxê vekiriye. Ên me dibîsin, ên me dibînin, çax û dema we xweş, êvara we giya bi xêr. Vekirina me jî, vekirina me jî bi muzîka Dilşad Seîd bû, bi wa sîmfoniya delal, çiya, dar û ber, zozan, av û zevî, şivan, pez, her tiştê xweş, siruşta Kurdistanê û bi strana Mellî Mellî. Ez jî divêm hêvara we bi xêr û bi xêr hatin. Projeya Hunera Kurdaxê îşev diweşe li ser rûpelê Stûna Kurd. Projeya hunerî ye, ê çandê ye, hunerî ye û berî niha jî sê qonax me derbas kirin. Di wê demê de talantiyên dengên ciwan nirxandin çêbûn û derbas bûn jî. Lê niha jî car car şevbêrkên xweş em ê ava bikin. Di wan şevbêrka de hunermendên me, kesên navdar em ê bi hev re mêvantiyê jî bikin. Û hefta çûyî jî hunermenda me yê bi nav û deng Xunav şevbêrkek xweş derbas kir bi stranên xwe yî xweş. Bi tev sazvanê tembûrê kek Cimo bi rengekî xweş derbas bû. Lê îşev şeva me dîsa rengîn e. Ez niha kenekî şêrîn dibînim. Mamoste Zekeriya Efrîn, Zekeriya Efrîn. Berî giya min kenê te diya, rûkeniya te min diya. Maşallah. Rengê we xweş e, ronahiyeka delal e. Perîşan. Ew ew gotinê te yê wilo xweşik, ew gotinê te yê wilo nazik û tenik û nazdar. Ew gotinê te yê ku Efrîna rengîn wilo da ber çavê me bi tev tev muzîkê Dilşad Seîd dilê me geş kir. Rastî jî dilê me wilo tu dibêjî qey ji sîngê me derkeve. Ez bi xêrhatina te dikim û bernama projeya çanda hunera Kurdaxê û wê gotinê tey delalî. Wey tu sax bê, wey tu sax bê. Em em jî xêrhatina we dikin. Me got programê projeya çand û hunera Kurdaxê lê çand û hunera Kurdaxê çand û hunera Kurd ax, çand û hunera xwastiya, çand û hunera lêlûnê û bêlê parsê û hawar û em ê bigihînin rojava tev de jî. Ne wisa ye. Ez nizam deng deng dikê we nagê we? Kek Zekerî, Mamoste Zekerî. Belê, belê. Mêvanê me niha maşallah sê ne. Sê hunermendên bi nav û dengin hêjan e, sê bilbilin. Mamoste Zekerî Efrînî, mamosteya me yê delal û hêja xwişka yara li ser sera û ser çava û ew ê tenik û zirav simêlê reş tembûr bi deste wane şêrîn e tilê wî xweş jî em ê îşev bibînin. Ev nava te ji ku aniye nizanim ecîb. Wey tu bi xêr hatî kek ecîb ser sera û ser çava ecîb İbrahîm. Ecîb e, ecîb û xerîb e. Walla ecîb e û şêt û mête ya. Wey hûn bi xêr hatin. Hûn bi xêr hatin, hûn bi xêr hatin. Perîşan ez jî bi xêrhatinê te dikim, dengê te jî sax bê. Hûn sax bin. Beşdarî me bî, guhdarî me dike, her kesekî beşdarî niha ser vê telîqna jî dikin, saeta wan jî xweş bê. Û em spasî gavra perê stûna Kurd jî dikin, ev derfet da me û em jî û em karibin tiştekî xweşik em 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 derxînin û em bisirin inşallah em dilê her keskî şayî bikin inşallah dilê her keskî şayî tim bimîne. Em hêvî dikin ew şahiya bimîne Bes e ew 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 derd û kul û xem bêderê kul û xema hane hane cercer di sera here û hûr bike tev de bibe şahî û geş. Lê îşev em ê geş bikin û şahî bikin bi dengên wey xweş, bi bi sazên şêrîn û bi hev re em ê şevbêrka xwe derbas kin û dilê temaşevanên xwe jî geş bikin. De em dest niha bi kek Zekerî bikin, Zekerî Efrînî. Tam gîtara te ye, gîtar bi dest te de ye. Gîtarvan e. Gîtarvan e. Kapînosa te konî. Tiştin wî xweş hene, helbestî xweş hene, nivîsandî pir xweş û delal jî hene. Dengê wî jî xweş e. Berhemên wî jî gelek in. Em pê ser bilindin. Ez nizam niha destpêk vekirina vaş hevbêrkê bi çi hûn ê dest pê bikin? Di serî de silav û rêz ji bo te û silavê min ji bo hemû temaşevan, guhdarvan yên Kurd axê, yên Kurd axê û çar alî Kurdistanê yên çar gul, çar alî, çar reng ez slavê xwe ji bo wan hemûya dişînim, hezkirina min ji bo wan û ji bo te taybet û ji bo stûna kor û projeya hunera me gelek tişt li amade kirine, stranê çar aliyan me amade kiriye. Kelepûr stranê me bi xwe hene, hemû me bi xwe hene. Hem jî vê yara bi stranê xwe yekemîn wê dest pê bike. Yani ji bo ku wila dilê me hîn geştir be. Yani bi dengê jinê stûna Kurd geştir bibe. Ya walla jin jiyan e jiyan e. Yani yani vê jin jiyan ti carî nameşe geş nabe. Yara delal stran çi ye niha kîjan strana ye? Navê stranê? Bi serî de silavê min ji bona te û ji bo hemû temaşevanên gol me gudar dikin, hemû hunermendên gol me gudar dikin. Her kesekî ku bernamecê dişopîne, silavê me ji bo her kesî heye. Wey ser sero. Bi straneke folklor dest pê bikin. Stranekî folklorî. Belkî hinekî nazik û nazdar be. Xweş. Strana Narîn. Narîn? Ah. Narînê hoynarê. Ah, hoynar. Ê tamam li ser sera û ser çava. Deka em hev re em guhdarin ji ji dengê yara delal û xweş bi tembûra hunermend ecîb û gîtara mamoste Zekerî. Kerem. Narîn hoy narîn hoy narîn Narînê hoy narîn delalê Narînê hoy narîn hoy narîn hoy Narînê hoy narîn delalê Narîna çiyay Hoy narîn hoy narîn Narîna çiyay delalê Hoy narîn hoy narîn delalê Hoy narîn hoy narîn delalê Hoy narîn delalê Hoy narîn hoy narîn hoy narîn Narînê hoy narîn delalê Hoy narîn hoy narîn hoy narîn Narînê hoy narîn delalê Wey hûn sax bin, wey hûn sax bin, wey hûn sax bin. Dengê xweş û muzîka şêrîn jî hûn sax bin. Narînê hey narîn bi rastî stranek pir xweş e û pir hêja ye jî û û meqamê ecem jî him şêrîn e û him heznî jî tê de heye. Ha. Ev meqamê Hicaz. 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 Bibûre. Hicaz, Hicaz. Lê erê wallah. Hûn sax bin. Careka din temaşevanê me jî guhdar dikin û dibîsin û dibînin. Dîsa em wan silav dikin bi navê Hemiya, bi navê projê Proja Hunera Kurdaxê û bi navê we giya jî ên me dibînin û dibîsin em wan xêratina giya dikin. Ew jî mêvanê me ne niha, ew jî tev me ne niha. Kêfxweş dibin. Ser serê me û ser çavê me ji bo hemû mîvan û ji bo hemû temaşevanan. Ser sera, ser sera û ser çava. Kek Zekerî em werin ser te spas xwişka yara spas. Ez îro kêfxweş im îşev. Ez kêfxweş im û ez hinekî dilgirtî me jî. Kanî firîşta me kanî. Firîşte rewşekî vê tenduristiyê çêbû qirka wê li navçeyê hatê ji bo wê em ê hewl bidin nekî baş bû. Wê tu bê dengê xwe xweş stranekî bêje. Erê welle me pir dixwest heba me yani wê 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 pir xweş biba. Wê pir xweş biba û dewlemend jî biba. Ne şolê niha rehet e yani ne ne zêde ew e. Baş e, baş e. Ji berê baştir e lê wilo hinek işte pirsgirêkê wilo deng û tenduristî nekî çêbûne. Selametî be derbas bûyî be derbas bûyî be. Mamoste bêje. Ev navên xweş te anîne lê xuşka me yara anîne maşallah maşallah Xudê bêlin firîşte sirişte bihişte Firîşte bihişte û sirişte sirişte û Yani navnî xweşên Xudê levhatîne maşallah dibe helbestek. Xudê bêlin. Min helbestek çêkiriye ser her sêya ew helbest ji kar hatin min firişte kiriye stran. Go baba min helbestekî te biriye. Û kîjan gora filan helbest pirtûka te siyamîn daye. Em got te çi kir ku kir stran. Ku ka bêje were stran got bihar û rengîn e û şêrîn e û derî tira dibêje firîşte û bihişta siruştî ne. Erê erê erê. Pir xweş kirî inşallah pêşe rojê. Yani heta awaz jî hew pê rabû. Firîşte pê rabû. Awaz wê awaz wê awaz çêkir serbest pirtûkê Erê erê bravo wala yani wek dibê mewhîbaka baş li cem heye. Ez anim li gîtarê jî dide û stranê wê jî hene. Erê. Û û maşallah awazvan e jî. Ev tiştekî serbilindî ye Xwedê. Em hêvî em hêvî dikin. Wey tu sax Xwedê bêle û pêş de em hunermendeke mezin bibînin, gewre bibînin. Spas. Tu sax bî. Niha em stranekê ji te lê lê hema helbestekê. Ez ê ez ê helbestekî wilo kurte helbestekî ji te re bêjim. Ji bo hemû temaşevanê me de. Erê welle. Xwezî. Rêwiya min, helbest bi navê rêwiya min e. Rêwiyo, kerem. Rêwiya min dil bi te re. Dil xemgîn e, bi keser e. Çiqas dûr be her li vir e, dil can xwîn e ne kevir e. Erê walla erê. Tu birê ket min tu nedît. Tu birê ket min tu nedît. Çavam şerm kir dilê min girî. Ew evîna neçû serî jiyan jiyan bê te gora tarî. Li ber deng li ber guhê min dengê te yê xweş. Li ber guhê min dengê te yê xweş. Saz saz dermanê kesê nexweş. Erê walla erê. Li ber Hêviyek dûr e yara rûgeş. Kanî dada, kanî dada li dinyayê. Dil esîrê van qeydayê. Gunehê min çi bû şêrînê dayê. Mezin kirim bû derdayê, bû derdayê, lê dayê. Wey tu xweş, wey tu xweş. Xweş, pir xweş e walla, pir xweş. Û yara te li kêleka te ye ha. İnşallah hûn hûn ji hev dûr nakevin. Erê walla. Erê erê erê. Ê eva te kiribû stran jî? Awazê wê te çê kiribû? Ev me kir stran belkî bê bîra te li Helebê me kir klîb me li cem kekê Celal Hawar tecilan tomar kir. Celal Hawar erê. Erê erê erê. Dema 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 rojê zêrî rojê şêrîn. Rojê rojê xweş erê xwedê zêrî. Erê erê erê. Ê em nizam niha em çi ji te bibîsin tê çi ji me re pêşkêş kî? Bi xwedê me stranek ew stran hem gotin hem ê awaz yê min in. Xweş. Ya distirê bi dengê xwe distirê. Ev me belav nekiriye yani me nekiriye klîp. Lê bilo em şevêrka de gotiye lê pêşerojê inşallah em ê çêkin. Bi navê Çelengê Bedewê. Çelengê Bedewê. Kerem kir. Belê. Kerem kir. Kerem. Wey hûn sax bin, wey hûn sax bin. Saet xweş, saet pir xweş. Saet pir xweş. Xwesta pirs kem acaba deng mamoste deng çawa tê deng Bi Xwedê carna nizm dibe û carna jî hinek qut dibe. Yani ona ne açıqiye lê îdare dibe zirar tune de dîsa Deka rewşa me dît ku em lê wilo rewşa nêt lewaz hinekî lewaz Erê wala. Xwe ji wa gor ji wa hemiya dixwazin. Gor gor rewşa rewşa nêt û gor rewşa me û gor gor rewşa welatê me baş e dîsa ser carî baş e. Baş e ser sera û ser çava. Sax be. Kema ecîb em ê smakê xwe ji we re bêje. Na na ez hatime ez dêm cem wî ez na têm cem wî. Dilê me dilê me bi hev re dilê me bi hev re yek e. Erê welle erê welle. Xebera bilerîgîne baş e. Wey sax bin. Mamoste Ecîb. Kerem kamoste. Kî tu sax bî. Kî te komîdî heye tev Hesen Mihemed. Mamoste Hesen Mihemed. Ew çi ye o? Dibê hema dibê nefesa min qut bû nefesa min qut bû. Ew çi bû? Ewela zoyê qumriyan e. Ew. Xwedê wek ez mesela niha wekî em li vi derê ez mamoste Hesen Mihemed wek wana mamoste Zekeriya wana em sebrê xwe bi hev tînin. Yani em li serî hev dihewin wekî Efrînî û Rast erê erê erê. Ewan yani rastî em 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 hevdi nebîn belkî em em ê ew bincirin em bifecirin. Ewdîne hevdi erê. Xweş. Ev ser ser meqtayê te gotîn ki wê meqtayê komîdî heye ev wextekê ez û mamoste Hesen bûn em di mokên de em li bendê hevalekî xwe bûn. Dinya germ bû dinya germ bû em hingî li bendê sekinîn wek hona melelek me re çêbû. Me got em çi bikin hingî em xwe me xwe me ew meqtaya me ji xwe re çêkirin. Em di çi Xweş. Erebê de çi me ji xwe re çêkir û necih kir me me belav kir. Xweş, pir xweş, xweş. Elmum demek xweş derbas bû. Erê. Erê, erê. Çi ye wê dibê gulê canê te ez birim ji dinyayê bi der kirim. Dinalim hawar û gazî gulê navê tu çi dixwazî? Ev çi ye? Xwedê ev stran ev stran a mamoste Mihemed Bilkoyê. Erê. Hinekî ez ser mamoste Mihemed Bilko jî derim. Xweş. Xwedê ez ez gelekî tesîr dibim yani. Me bi dengê te bîstibû. Em ji berê berê de hevalê hev in. Em zû de hevalê hev in. Ne Erê hev hev stran me bi dengê te bîstibû. Erê xwe stran Mihemed Bilko ye. Xweş. Ema hinekî jê em karin bibîsin. Ya jî ez te ew na na zanê. Ya jî çil ber dilê te şêrîne te dixwazê bidê xuya kirin. Em te hurrê, azadê. Mamoste yani bala me te te behs kir stran te em ê bikin em ê zaten em ê bisirin. Tamam. Ne bolê min. Dîsa bolê min. Gelkî ji vê stranê hez dikim ez gelkî jê hez dikim. Erê, ew wallah xweş e. Kerem ke, kerem ke dê, kerem ke. Gule canê te Ji dinyayê bi te kirin. Gule canê te Ji dinyayê bi te kirin. Evîna te aram Dar û zevî manan Serê min bo huner têda Feleka to çerxe têda Evîna te aram Dar û zevî manan Serim bo huner têda Feleka to çerxe têda Wey tu sax bê her bicî her bicî her bicî her bicî pir xweş e. Xwedê pir xweş e. Di vê dem Xwedê di vê demê de di vê demê de di gor var rewşi tund û zehmet û û tiştê hatiye ser serê me ez ez di hunera me de hunermendên me ez pêşketinê xweş dibînim. Yani hem nifşên nû û hem kesên kevin pêşketinên pir xweş heye di hunerê de jî û hunermendên me jî. Ez ez pir kêfxweşim bi bi gihîştina. Wala tu rast dibêjî. Ha tedît yani ev tedît pir tiştê ji me derketin û piştê yani pir niha vê ev cîlê gi me yî niha ev gi ne derdiket tiştin ji wan derdiket pir tiştî xweşik bû. Lê em çi em nizanin qederê me ye em nizanin deka ji me re nehêştin yani. Lê bes dîsa em ê jî ber xwe bidin. Bila ew gencê me nedigînin, ew ew ê ciyê me nedigînin, bila ber xwe bidin. Wê tiştê wê vegerê jî Efrîn wê tiştên pir xweş jî ji me derkevin. Xwedê wê vegere. Yani wek dibê li dawiyê xwedî heq, xwedî maf digê mafê xwe. Neyar dikeve, dişewite. Ê ê xwedî xwedî maf ew bi ser dikeve. Û em tim dibên qeder û qeder. Dika em ê em ê li hemberê qederê jî biskinin. Em ê li dijî wê jî biskinin. Em ê rêya xwe bajûn. Pêdarî gerek e. Ez çavê Mihemed Bilko jî û Hesen Mihemed jî û hunermendên li Şehba û li Helebê wana yek bi yek ya radimûsim û û Xwedê yanî çi qasî me re pesnê jî bide hên mestirin û hên hêjatirin. Giştika tev da. Erê wallah. Bawer bike mamoste mamoste Perişan. Kerem. Yani tabii ki ev zor û zehmetî û bi taybet li Şehbayê, bi taybet li miletê me yê Efrînî li Şehbayê. Yani ciyê rêzgirtinê ye, ciyê Wallah ciyê rêzgirtinê ye. Bawer bike dilê me pir dêşe, pir dêşe. Yani Efrîn, Efrîn dilê Kurdistanê bû. Dilê ew dilê ku lê dida. Lê mixabin em dîsa ew dilê ku niha lê dide em bernadin. Em bernadin. Efrîn wê her bimîne Kurdax, wê her bimîne Çiyayê Kurmênc, wê her bimîne ciyê Kurdistaniyê. Erê ekîd. Wallah em em Deng deng derewtê. Kurd ji gulê hez dike ji gulê. Te got siruşt gul ê pir dibên gul û bêtir dibên gula rengîn. Belkî gula rengîn li derin di tune be lê li cem Kurda heye. Ew gula dibêje ji min çê dibe buhar bi min şa dibe cotyar ta ez sûr û tim geş bim min nexin destê neyar. Ji bo şehîd min tînin, dikin gurz dixemlînin, ser gorna wî datînin, ber serê wî diçînin. Nazik im lê serbest im, zordaran ez dixwestim, lo mîro min biparêz, bi dijmin re ne dost im. Gul ê bimîne ê Kurda, gul wê bimîne ê Kurda. Deka dîsa gula me yê niha yara delal wê çi bêje? Wê çi ji me re bixwîne? Bi sazê Rastî ez dixwazim çend gotina bêjim. Kerem ke. Yanî huner tiştekî pirî xweş e. Tiştekî pîroz e. Yanî ne muhim e kî ew çi qasî hunermendek mezin be. Ya muhim çi ye? Wê hunerê çi qas em karin têxin xizmetê. Ew rast. Yani em wê hunerê çi qas karin têxin xizmetê de xwedî pê li gelê xwe der. Xwedî pê li welatê xwe derkevin. Li xwezaya xwe derkevin. Erê erê. Yani tiştekî pir giring e bi rastî. Yani ne ge ez bêjim ez hunermend im û ez têxim xizmeta şexsê xwe de wî şexsî jî nexim xizmeta gelê xwe. Rastî gelekî tişta gelekî zehmet e. Erê erê. Ez hunermendeke biçûk bim têxime xizmeta gelê xwe de. Way tu sax bê. Tu sax bê. Xwe têxime xizmeta gelê xwe de. Navê min ne ji min re be, navê min ji gelê min re be. Hew rast e. Hew rast e erê. Ji bo proja çand û hunerê ya Kurda vêjî heviya nuqtayekî muhim e bi rastî. Ku em karibin vî tiştî tê de bi kar bînin. Û em bi hêvî ne ku em karibin vî tiştî pêş bînin. Ku Kurda tim di dilê me de bi. Efrîn tim di dilê me de bi. Wek ku navê çiyayê Kurmênc. Dema ku dibê çiyayê Qurmiz bi rastî jî gelek tiştên bîra insan. Dema ku dibê çiyayê Qurmiz xas nahiyên Efrîn hene yanî giştik ber çavê insan re derbas dibe. Werge wala. Dîme ku her wê bimîne çiyayê Kurmênc û her kesek jî bi navê çiyayê Kurmênc hîn here wê zengîn bibe û bê naskirin. Û spasiya we bişa dikim. Ew ê na ji çiyayê Kurmênc Xezalê bêje. Xezal ji ber ku. O Xezalê. Wê strana Xezalê niha bêje. Ew ê Xezalê diyarê Efrîniya bikin. Wey temam. Hemû kelime. Xwedê Dekerim. Hadi. Wey hûn sax bin. Sax bin û saet xweş û dest sax. Xezalê, geyikê, erê. Hûn sax bin, pir xweş e Xwedê. Ev ew ê vê mesela bidin xuyakirin gotin, awaz. Ev stran ê hin hevalê me yên ku li Bakur in. Erê. Ez bawer dikim komek ji komekî Amedê ev stran gotiye. Belav kirine. Xweş. Erê û yani wilo keyfa me jê re hat stranekî pir xweş e û Xweş e, wallah. aliyan tîne ziman reklamê bêjin. Wallahi xweş e. Saet xweş, saet xweş. Pir xweş e. Di di mehrîcana heftemîn ya çand û hunerê dîsa win bi hev re bûn. Grûpek yana şêrîn li hev hatî. Ev stran me got dîsa. Hew jî hebû, tiştên din jî xweş hebûn. Lê ez dibînim yani wek fêmkirinek ji hev çawa têlê tembûrê, têlê gîtarê li hev saz dibin. Ê we jî mesela Zekeriye, Yara ye, Ecîb e, Firîşte ye, Mamoste Menan e. Kesên hene bi hev re tiştekî xweş didin, harmoniyekê didin yani pir xweş e. Sabiş em em hewl didin em hewl didin hûn yani wek projeya hunera Kurda hên Erê. Tema Mustafa Sa'dî bû yani wek malbat em Malbete malbete erê. Yani Efrîn her ev nav li esîman be. Yani her ew ava ku diherike her tim biherike û kaniya vê avê jî yani kesên wekî we wekî temaşevan û kesên durist ku çanda vî welatê pêş dixin. Erê gî gî wek dibê hevdu temamî dikin her yek rolê xwe dilîze û bi hev re ji bo avabûna Efrînê dema dema Xwedê dema em dibên Efrîn Koban jî werge Qamişlo jî werge Hewlêr jî werge Amed yani yani gî mîna hevin a gî yekin. Loma erê welle. Loma ez ê bêjim ey kevûka şeng û naz navê te helbest û saz enî bilind û sax bê bûme omîd û daxwaz biskên te gul û zeytûn enî endar û lêlûn di nav çayê kurmênj da tu xanim û tu xatûn Axîna te dirîsim, lorîna te dibîsim, ey bihuşta rojava, xwişka xwişka Qamişlo Şengal û Dêrsim. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Yani bijî bi we bi keziyên xwe keziyên xwe Dicle û Firat e. Dicle û Firat in. Erê Kurdistanê hembêz dike. Wallay Kurdistanê gî hemêz dike. Erê walla her du kezî. Rast e walla rast e. Rast e. Ecîbê çi bêje? Evet tiştekî xweş bera bêje. Dilê me geş bike. Wallahî ez kêfê min xweş bû ji ciwanê ecîb re jî. Ne? Kurê te ciwan. Ne? Erê bavê ciwan. Bavê ciwan e. Erê bavê ciwan e. Yani kêfê kêfê min ji ji ciwan re jî hat ew ê biçûk. Stranê dibêje li tembûrê dixe û û tiştin ji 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 hindirê wî derdikevin. Ne wisa ye werge. Na ew ciwan lawkê min na stranekî xwe din hazir dike. İnşallah demê pêş em ê na jê tercîh bikin. Em ê çêkin. Xwedê bêle. Xweş. Stranekî xwe ew dîsa gotin û awaz yani dîsa xwe çêkiriye. Her bijî. Maşallah. Dîsa xwe çêkiriye. Her bijî, her bijî. Destpêkê yekî xemgînî bû xemgînî bû ser Efrînê bû. Erê. Ser Efrînê bes ser eşqa Efrînê bêcarê. Çêkirî ji xwe dîsa ji xwe nivîsandiye gotina waz dîsa awiye ji xwe çêkirî. Xwedê Xwedê tiştekî pir baş e yanî. Wallah cihê serbilindî ne dîsa ecîb ciwan bû wexta digotî ger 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 şa be temenê wî emrê wî 15 ne. Lê ge şînî be û heznî be emrê wî heftê ye. Ne? Erê. Erê erê. Şikê deng qut dibe ew dibe derew tê bibûrînin. Deka Got çi mam iste? Ez stranekê amine. Gotin a ew Simon Kemiran Ali Ticum. Erê. Gotin awiye û wekî din jî min min çêkiriye. Dedî wek niha rehmetî mamoste Nemir Ali Tico wextê ki stran digotin te dîtiyane çi li stran ser hevî dibû. Ew Kemiran jî Simon got min jî çi kir yani min. kir dima xwe ji xwe çêkir ez ê ez ê nav wê ji we re bistêrim. Kerem kerem kerem. Nenî nenî xezala min nenî. Erê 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 erê. Nenî nenî seke êd mezin jî dibê nenî û êd biçûk jî zarokê biçûk jî dikin xewê dibê nenî. Her her kes her her kes neniyê xwe dibêje. Li ber dergûşê rûdine ew dergûşê dejî dibêje nenî nenî. Erê walla nenî. Nenî. Erê erê erê. Li careka din dîsa bi bi hazirbûna wegiya em em xêratina temaşevanên xwe jî dikin, kesê me dibînin û me dibîsin û navê derbasbûyî jî Xwedê em em zû nabînin jî. Niha wek Cemal Dilbirîn ser sera û ser çava berî wê Mamoste Şerîf Mihemed ser sera û ser çava Kek Şeban Be'ravî Koma Zozan tê tîne bîriya me. Mamoste bangînê me yî delal bangîn Efrînî ew jî berî niha derbas bû silavê da. Şêrzad Sîdo em wî jî dibînin li ser sera û ser çava giştik. Mamoste Zekerî em proja Me naxwine çi tê bes slavê me slavê me bi taybet ji bo hemû kesên ku dinivîsînin. Kesên ku giştik tîpên xwe yê zêrî ji bo me rê dikin. Kesên ku temaşe dikin yek bi yek yek bi yek em rê ji bo wan digirin. Em ji wan Erê wala em em bejna xwe jî ditewînin. Em dibêjin em bi we serbilind in, şanaz in, Erê. serfiraz in û em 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 bi wan hene. Em bi wan hene. Erê wala. Gotinên wan ê xweş Rast. hene. Wallah rast e. Gî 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 bihevin. Gî hev di temam dikin. Bi tek nameşe, bi tek nameşe. Bi tek tu carî wallah nameşe. Nameşe. Mamoste Zekerî hema berî ew ê. Ez mamoste yani demê me heta çend ya saet çenda ya em yani gelek stranê me hene em nizanim em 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 pir tişta dibêjin em pir tişta komî hev dikin bes wextê me têrê nake em şeva bikin. Erê tiştin hene kon hewinê çi çi ji me re hazir bikin? Dê win çi li cem heye derxin. Êka zirartine bêjin. Yek yek wê berê vê jî berê vê jî xwişka me xunav ez spasiya wê dikim berê vê dîsa stranê siwaro xwestibû siwaro belkî tê bîra te bû klîb belav bû gelek dezgeh û xelat kurdî belav kir. Em ê jê mehekî bêjin em ê mehekî yemê yemê yemanê em ê bêjin û em ê mextakî ji yani biro di sê mexta hinek stranê gelerî di nav hev de em ê bêjin. Yani gil ser hev hûnê derbas kin ne programê we. Mextak mextak ji bo wexta me jî têre Erê erê tamam tamam bi rehetî. Tamam bi rehetî niha em tiştê we hazir kirî em em guhdar dikin û em ê bibîsin. Kerem kin. Kerem kin. Erê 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 erê. Xwestina me her stranekî qetekî jê bêjin. Xweş e, pir xweş e, pir xweş e. Wek dibên weslê weslê wana çê dibe, pir xweş e walla, pir şêrîn bû. Tiştin din hene we hazir kirine yani Hewl dawr û ev wek hevalê me û malbat ev me ji çar parçî wanê çar aliyan ji her aliyekî stranek dovno û wek tiştekî xweş dema ku bê gotin tu herî Amedê stranekî bê gotin tu herî Dihûk û Silêmanî û Hewlêr stranê din te bibe Kermenşa û Urmiya û Mahabadê erê erê xweş Qamişlo Kobanî û Tel Efrînê bi cî bike. Xweş e pir xweş e Xwedê. Xwezî xwezî heva me bibîstane pir xweş e. Wê bibe inşallah pêş de wê bibe tiştê xweş erê. Niha hîn çil cama heye we hazir kiriye? Xwedên hîn stranê me hene em demê me te saet çend e mamoste em karin ji bo xwe xwe eyar kin. Bi Xwedê ez jî nizanim. Ez dibêm belkî yani hetanî 10 û ribek em yani mesela 11 û ribek cem we. Yani yani rib saat 11 deqe xelas bine. Erê. E tamam em karin stranek didiya bêjin û em ê Erê. Û derfetek û çawa dibe em ê gurê xwe eyar bikin. Tamam. Tamam. Bes dest pê em berî wan dest pê dikin. Car careke din proja proja Hunera Kurd Proja Hunera Kurd ax Kura Kurd axî. Em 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 spasiya endamê wan dikin yek bi yek. Em naxwazin bên filan û filan. Lê giştik cihê rêzê ne û xwedê karê wan jî giran û mezin e û pêş de berhemên pir xweş, projeyên pir hêja wê derkevin, wê werin xuyakirin û car car şevbêrkin mîna vê şevê jî em ê bi hev re jî derbas kin. Ew proje hunera Kurdaxê mamosta mala me ye, mala me ye, ew mala me ye, yê me ye. Erê bû mal yani bi rastî mal e, malbet e, hêlîn e, hêlînê hunerê û çandê tev da yani. Em hêvî dikin bi Stavê min taybet ji bo endamên endamên mala me mamosta û tacê serê me Yek bi yek. hunermendê Kurdistanî û Efrînî Bangîn Hikmet Cemîl ê ku em jê hez dikin. Erê ser ser û ser çava. Kekê min ê hêja Amer Kurdanî Kekê min ê delal êdî sîpan fistiq em jê re bêjin fistiq û xwişkê me hêja nav hunermenda me ê dî ê delal û ê ku Leyla Agirî. Delalî ber dilê me Leyla Agirî û her wiha hunermendê me ê dengxweş Şahîban. Şahîban. Şahîban erê. Erê erê. Û helbestvanê me mezin Perîşan ê ku em dilê me hertim geş dike. Tu sax bina. Westê ku tim rûken Memnan Cafer û ciwanê me yê Cano. Canoy delal. Erê walla hetanî bi henderê şehba. Dilê me vê raye hetanî bi henderê şehba. Giştik walla giştik hêjayê ne û giciyê rêzê ne bi xwedê. Giciyê rêzê. An û wa em spas dikin ew rûpelid alîkariyê me dikin û destpêkê de stûna Kurd ew jî li ser sera û ser çavan wan jî spas dikin û ew kesê di pişt perdê de teknîkî birader Kemîran rêz û selav jî. Kekê Kemîran Kekê Kemîran hêja ye taybet ji bo wî. Erê walla erê ew jî reht dibe. Û niha jî çi bo heye kerem kin. Kerem kin. Em ê stranekê bêjin ev stran erê niha di çelê havînê de ne. Stranekî me li ser biharê ye baran. Baran Ama bila bihar were bila bila ya ra dibêje. Me jî tomar nekiriye gelek stranê me ne tomar nekirine. Xoş kerem kin kerem kin. Baran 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 dibarin Gurme gurma ban hewranin Baran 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 dibarin Gurme gurma ban hewranin Rû bi rûska bê têre Rû bi rûska bê têre Bê tirs bi hev bire ban jêre Bê tirs bi hev bire ban jêre Baran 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 dibarê Baran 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 dibarê Tavên payîz û buhar e, Piştû zemewen li dar e. Tavên payîz û buhar e, Piştû zemewen li dar e. Bûka baranê zar qîre, Bûka baranê zar qîre. Dilê ciwan xweş bire, dilê ciwan xweş bire. Baran baran, baran dibarî, baran baran, baran dibarî, baran baran, baran dibarî. Way win sax bin. Bi Xwedê şalê baran, şalê baran tim bibare. Germe, germe. Gurme gurme ewran e. Gurme gurme ewran e rê walla. Û baran jî were di dû re bihar tê zatê. Xweş e. Spas dikim. Erê, erê. erê. Acîb e, tek acîb e. Ê deka niha çi heye? Kam ê stranekê em ê stranekê hunermend Newar Elî Tûjo em ê bistînin. Tamam. Ve stranekî yê hunermendê Efrînî Elî Tûjo yê bêje. Em bin bi bîr bînin. Kerem. Kîjan aye nav nav çi ye? Ew stran dibê hana min ez bilyanim rê dinirim li rê dinarim dirazanim. Zate rehmetî endizyarê dila bû dila û eşqê. Kerem kir. Kerem kir. Ana mener ezim yanım Rüdünüm dinazanem Ana mener ezim yanım Rüdünüm dinazanem Destek ezim yanım Destek ezim Getmeşem getirdim Sebezikal sensenim Reyhane patedim Hayat başım dünyayı Dümediğişten alırım Hayat başım dünyayı Dümediğişten alırım Way sax bê, way win sax bin, destê we, hestê we, her tiştê xweş û şêrîn. Zor, zor spas. Pir xweş e wallah, pir xweş e. Em destê me, destê me ji we û ji temaşevana û ji wa kesên me yên hêja ku li me temaşe dikin destê me ji we naxetin. Rastî jî em nizanin çema çawa wilo demê me derbas bû. Ê tiştê xweş zû derbas dibe, tiştê şêrîn zû dere. Erê wallah. Bi te re gelek tişt şîrîn in. Tu bi xwe şîrîn Tu sax bê, tu sax bê. Xwedê em gîb hevin, em gî em gîb hev. Tu sax bê. Navin navin jî niha derbas dibûn. Hema bi lez ez dibînim. Qusûrê biborînin. Brader Çiçek Hemîd, Ebdo Bavê Bangîn, Adil Hemo. Zatê xunava me car bi car bi me re tim ewa dişîne yani. Erê wallah. û mamosteyê delal û xwedî him tembûrvan û dengê xweş û helbestvan İbrahîm Ekaş hew jî bi me re bûn car car. Silavê me ji gişt wan re. Erê wallah. Ê me nav xuya kirinê û nekirinê silavê me ji giya re hene temaşevanên bi me re yek bi yek. Serê me bi wan jî bilind e. Em bi dawî bikin. Walla em em destê me ji me naxete. Leyla Ebdu. Em ne cara ewela û ne cara dawî ye. Em ê wala car car berdewamiyê tim hebe. Erê erê erê. Ew ew çima suretê ecîb tim wê de dere? Ez nizanim. Ama gor xwe eyar dike. Tembiyê me me ew wek wek rafa ye mutaharrik yani. Em kula Kemera rafa ye. Bi Xwedê ez pir kêfxweş im wek dibê bi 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 rûkeniya we bi dîndina we. Lê car car nizam ecîbê me xemgîniyek he veşartiye nizam xêr e. Rê xeberdar e. Deng dûr e. Rejana xemgîn e berlîn. Erê rast Carna erê taban. tiştek heye. Şalê tişt nebe. Na na tişt ne tişt ne. Em hêvî dikin. Em hêvî dikin. Û bawer ke ev saz û ev ev wek divê huner û û belkî belkî reqs jî hebe û tiştê xweş jî hebin bi xwedê gîj êşê tê gîj nalînê tê gîj ew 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 hindirê dil de pir tiştê hew êşekna hene loma evê derdikevin tercema wî tiştî ye bi xwedê bawer ke yanî Erê rast e. İnşallah wekî dibin yani Xwedê me ji wê ji wê xemgîniyê me dûr xîne yani Erê wallah inşallah. Min ser xwe bim ez ser hemî miletê me Kurd dikim yani yani inşallah em wê xemgînî nebîn yani. Wallah em hêvî dikin bi lez hew xemgîniya rabe û here. Hem stranek hûn ê bi dawî bikin. Tamam. Ê bimeşe. Kek Zekerî. Hûn zanin em stranekî çim basît. Em stranê stranekî Efrînî çim basît e henare tenê wina nabe ya stranekî xweş e. Me pêwîstî em wê Xweş e çima na pir xweş e welle. Pir xweş e. Kerem kin. حنارا من قفك حنارا من قفك Erê. Marxuzê Henare. من قفك حنراني Way sax bin. Zor zor spas. Pir xweş e, pir xweş bû Xwedê wek divê dawîbûn jî pir xweş bû. Dem hêvî dikin basûtê vegere û em ê herin henara jî şahiyê me jî çêbibin û li li her derê zeytûnê me jî geş bibin û miletê me jî vegere cihê xwe em bi hêvî ne û tişta gî ava bibe û gî serî bibe. İnşallah em jî bi hêvî ne û dilê me geş e, dilê me geş e. Bi hemû kesî, bi hemû kesên dilxwaz, kesên welatparêz û kesên ku ji ji axa xwe hez dikin. Bi giya, bi hemiya erê. De niha şeva me jî bi dawî dibe. Em hêvî dikin bi dilê temaşevanan be. Projeya Hunera Kurd axê dikim. Spas ji bo Stûna Kurd, spas ji bo hemû temaşevan û kesên ku li me gudar dikirin. Temaşe dikin, sêr dikin erê. Taybet ji bo mamoste Perîşan. Û bêrî me hemû şevên me berdewam bin, xweş bin û û bihêz bin û kêf xweş bin. Hûn sax bin tev de. Em jî bi bi hatina we bi bi va grûpê şêrîn em dilgeş bûn. Kerem ke kekê Ecîb. Fermo. Ez jî spasiya we dikim. Spasiya te dikim mamoste Perîşan. Spasiya Xwedê te bêle sax. Her kesekî ki beşdarî me bûyê nam ser ser vê rûpelê spasiyê taybet yani em vê rûpelê stûna Kurd jî dikin û em pêvîne wekî dibên em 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 şahîkî pir mezin ne bes em besan çêkin inşallah vegerekî me Efrînê bê em vegerin Efrînê şahî wê şahî Em ne bes vekin em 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 dinyê xerab bikin. Dinyê xerab. Erê wala erê. Erê xwedê. A xuşka yara çi bêjî. Wey tu sax. Rastî em gelkî kêf xweş bûn. Şevekî xweş bû. Em bi hêvî ne ku her kesekî li me gudar kirbi me karîbe em dilê wî şa bikin. Rastî spasiya we jî dikin. Spasiya her kesekî ku gudar kirî û em bi rastî bi temaşevanên xwe û bi hevalên xwe em hene. û em bi hêvî ne her kesek bi me re kêfxweş bû çawa em bi wan kêfxweş bûn. Silavekî taybet ji bo kekê Semîran çavê wî maçî dikim. Kîjana? Kekê Kemîran, Kemîran, Kemîran. O Kemîranê me. Leşkerê nenas. Erê, erê wallah zor zor spas ji wî re jî rast e. Em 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 spasiya rûpelê stûna Kurd ku û mamoste İbrahim Bereket û kek Kemîran û erê wallah li ser spasiyê ji dil de dikin û em pir kêfxweş bûn bi navê projeyê hunera Kurd axê Kurd axê em temaşevanin tev de spas dikin va tîbê şîrîn jî bi me re hazir bûn em spasiya wan jî dikin ger me win reht jî kirin win ê qisûrê bibûrînin em bi hev re kêfxweş bûn û kêfxweşî li welatê me bibare em hêvî dikin û di heyanî programekî din de heyanî programekî din bi xweşî bi şîrînî Em ê bi hev re bin hetanî wê demê. Şeva we xweş, şeva temaşevanan tev de xweş û bi xatirê hemiya. Thank you.